Min Ferîde Êbo Muneseqê Kongra Star Kantona Efrîn Şehba. Ev demeke dest bi hemleya bûye ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo. Di destpêkê de dibin hemleya durişmeya dem dema azadiyê ye. Niha jî dibin durişmeya azadiya fîzîkî ji bo Rêber Apo, çareseriya siyasî ji bo gelê Kurd gelek çalakî hatin lidarxistin. Em weke tevgera jin li herêma Efrîn û Şehba. Em jî di nav vê çalakiya de ne. Çi ji me were xwestin ji bo azadiya Rêber Apo ya fîzîkî em ê bikin. Ji ber ku em dibên însanekî ewqas gel pê baweriya xwe dikin, ewqas gel li pê dimeşin. Çareseriya siyasî dixwaze ji gelê Rojhilata Navîn giştî re pêkwînê were. Ji bo vê însanî heger çi were xwestin em ê bikin. Em ê li qada bin. Her tim em hewl bidin dengê Rêber Apo bigihînin dinya alemê. Em dibên dem dema azadiyê ye. Azadiya Rêber Apo azadiya civakê ye, azadiya mirovahiyê ye, azadiya însanetiyê ye. Ji ber ku ji ber ku fikr û felsefa Rêber Apo fikrekî cîhanî ye. Çareseriya cîhanî di hundir dinya alemê de wê pêk wînê were. Heger Rêber Apo azad bibe ev şerê ku niha di herêmê de têne kirin, vê wehşiyeta ku têne kirin, vê hovetiya ku têne kirin dawî lê were. Lê ema heger azadiya Rêber Apo pêk nete, Ticarî, aştî, aramî, silametî, însanetî di Rojhilata Navîn de pêk netê. Ji ber wê yekê em dibên dem dema azadiyê ye. Azadiya Rêber Apo ya fîzîkî wê sala 2024 bibe azadiya Rêber Apo ya fîzîkî û çareseriya siyasî ji gelê Kurd û gelê Rojhilata Navîn giştî re. Navê min Gulê Mihemed e, Muneseqê Kongra Starê Herêm Kantona Efrîn û Şehba me. Hiro dest bi hemlakê kiriye ji bo azadiya Rêber Apo, hev hemle jî piranî Cîhanê yanî tevlî vê hemlê bîne. Li her û li çalakî ji bo Rêber Apo tê kirin. Em dibînin dewleta Tirk tecrîd li ser tecrîdê ser Rêber Apo didê meşandin. Lê li hemberî vê tecrîdê jî weke Kongra Star me jî dest bi hemleyê çalakiya kirî. Rêze çalakî tê çêkirin çi ji milê platforma de bê çi ji milê nedwe de bê meşên tên çêkirin ji bo azadiya Rêber Apo. Em bi xwe zanîn jî di qanûnê cîhanê de însanek emrê wî 70 sal derbas kiribe gerek di hundirî zîndanê de nemînê derkefê cîkî taybet jê re çê bikin û tê de jiyan bike. Lê hiro em dibînin qanûnê li ser Rêber Apo tê meşandin ne qanûnî dewletî ne. Dixwazin di şexsê Rêber Apo de gelê Kurd tune bikin. Hiro em dibînin di hundirî zîndanên Bakurî Kurdistanê de jî hevalên me di hundir zîndana de dest bi çalakiyê greva birçîbînê kirine ji bo azadiya Rêber Apo yanî heya dawiyê jî di vê grevê de ne heyanî mirinê ji bo Rêber Apo azad bibe. Em jî weke jin piştgiriyê vê berxwedaniyê di hundir zîndana de ketine greva birçîbînê dikin. Em jî dibîn em jî ti carî ranewestin em ê her rû çalakiyê xwe li dar xînin. Me soz daye Rêber Apo hetanî azadiya Rêber Apo misoger nebe em jî ti carî azadiyê qebûl nakin. Gi azadîk hebe bila bi Rêber Apo re be û demê Rêber Apo azad bibe jî hemû dinya ê di azadiyê de di aramiyê de jiyan bike.